Di dema dawî de kiryarên kuştin, ravandin, talankirin lê serdestê bihtira gropên çekdar yên ku lêgel artêşa Tirkiye derbasî Efrînê bûne zêde bûye. û rojana ev kiryarên hovana lê pêşiya çavê artêşa Tirkiye têne encam dan û artêşa Tirkiye bêdengiyê heldibijêre. Roja pênçema borî gropeke çekdar welatiyê bi navê Hesen Şêxo Bekir yê temen 6 salî ku bixwe xelkê gundê Mûsekê yê ser bi Racoveyê kuştin. Ew jî dema ku pêdiviyên mala xwe ji dukanekî dikirîn. Heta niha tu zanyarî lê ser sedema kuştina wî nehatine zanîn. Herwiha berî çend rojan gropeke çekdar welatiyê bi navê Xelîl Mistefa Seydo ku bixwe xelkê gundê Şêxotkayê yê ser bi nahiya Mebet lê ve revandin. Ew jî dema ku ji zeviyên xwe lêgel malbata xwe vedgeriyan mala xwe. û lêgorî zanyariyan ku gropên çekdar ji bilî revandina Xelîl Mistefayê temen 45 salî dest danîne ser otomobîla wî û malbata wî ji malê derxistin. û di dema niha de ew gropa çekdar daxwaza pereyan dike da ku Xelîl Mistefa serbest berdin. û lê nahiya Şiyê gropa El Emşad berî çend rojan welatiyê bi navê Reşîd Ereb revandin. Ew berevcihekî nediyar ve birin û gropa El Emşad daxwaza pereyan ji malbata wî dike da ku Reşîd Ereb serbest berdin. Lê nahiya Raco gropê Feylek Şam yê ser bi artêşa Tirkiye ve roja înê şeşê heyva heftan sala 2018 welatiyê bi navê Mustefa Elo yê temen 41 salî ku bixwe xelkê gundê Kîlaya yê ser bi nahiyeya Bilbilê ve revandin û ew berevcihekî nediyar ve bir. Heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Herwiha gropeke çekdar beriya çend rojan welatiyê bi navê Remezan Qenîr ku bixwe xelkê gundê Guandayê yê bi ser navçeya Racoveyê lê çarêya gundê Hesendêra revandin. Ew berevcihekî nediyar ve birin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ji dema ku gropên çekdar lêgel artêşa Tirkiye derbasî Efrînê bûne û di kiryarên kuştin, terorkirin, revandin û binçavkirin û têkbirina şûên warên dîrokî de berdewam in.